Cudî dema te xweş be. Van pirtûkan kengî xelat wergirtibûn her wiha pirtûk yek hêne û tu dikarî bi behsa mijarê bawekî berfireh ji me re bike. Belê ya rast dema te û hemû temaşevana xweş be. Ji xwe di dehê heyva yanzdan 2024 de Mehrecana Heftan ya Osman Sebrî Nemir Osman Sebrî hatibû lidarxistin. Ji xwe ev mehrecan jî her sal Di wê heyvê de tê lidarxistin ji aliyê Desteya Çandeya Kantona Cizîrê her wiha Dîwana Wêje ya Bakur Rojhilatê Sûriyê ve her sal ev mehrecan di vê heyvê de tê birêxistinkirin û gelek kes beşdar dibin. Li gorî ku komîtê agahî dan me ku îsal beşdarbûn zêdetir bû. Îsal cudahiya wê zêdetir bû, pirtûkên wê, dewlemendiya wê, kesên ku bi pirtûkên xwe beşdar bûnî. Ji xwe ev diviya bû ku ji xwe ev kes berê hatin xelatkirin di dema mehrecanê de lê diviya bû ku îmzekirina pirtûkan di heman heyvê de bihata îmzekirin lê ji ber rewşa şer, ji ber rewşa heyî ya herêm ku tê re derbas dibe, ji ber rewşên awarte her dem dem ev dihata taloqkirin lê îro ahenga îmzekirina van pirtûkan têye lidarxistin. Ji xwe niha aheng dest pê kiriye. Şeş pirtûk dixe em mirov dikare bêje xwediyên wê xelat wergirtine. Şeş pirtûk ku sisê bi kurdî ne, sisê jî bi erebî ne hatine îmzeya wan îro wê were kirin. Ji xwe pirtûk jî di nav de yên helbest hene, roman hene, çîrok hene, gelek cûreyên mirov dikare bêje nivîsandinê tê de hene. Ew jî pirtûk jî di asta yekemîn û duyemîn û sêyemîn de hene. Îro niha şahî dest pê kiriye. Beriya çend kêliyên ku em beşdar bibin dest pê kir. Destpêkê axaftin ji aliyê Komîteya Amadekar ve hate kirin. Her wiha Dîwana Wêjeya Bakur Rojhilatê Sûriyê Narîman Evdikê jî axivî û derbarê girîngiya mehrecanê her wiha beşên ku tê de têne lidarxistin derbarê wê de axivî. Dîsa Mirov dikare vê bêje, ev mehrecan ne tenê bi awayê pêşbirk e. Lê belê di nav de panêl tên lidarxistin, her wiha pêşbirk, mirov dikare bêje semîner, gelek çalakiyên hunerî jî di nava vê pêşbirkê de ango mehrecanê de cih digirin. Ji xwe îsal jî mehrecan li bajarê Qamişlo bû, heman cihê bû, sê rojan berdewam kir û me wek me gotî ku ev pirtûk jî şeş ji wan hatin xelatkirin û îmzeya wan tê kirine. Ez vê jî bêjim ji xwe niha hunermend birayê Nemir Mihemed Şêxo niha Beha Şêxo jî ew jî niha bi stranên xwe tevlî vê ahengê bûye. Yek ji kesayetên ku di vê pêşbirkê de bi ser ketiye, pirtûka xwe tê de heye, ew jî Ebûd Mixso ye ku bi xwe jî rewşenbîrek e, nivîskarek e. Niha em ji wî jî bipirsin û binêrin ew van mehrecanên bi vî rengî çawa dibînin. Destpêkê pîroz be ji te re. Gelek spas, pîroz ji wêjeya kurdî hemî re. Spas. Em destpêkê vê ji te bipirsin. Wek kesayet ev çend sal in tu beşdarî vê mehrecanê dibî. Tu bi çi pirtûkê îsal beşdar bûyî û îsal cudahiya vê mehrecanê çawa bû? Na ev mehrecan na îsal e, mehrecan a 2023 ye. Ev ji ber ku ez helbestê dinivîsînim, ez bi pirtûka helbestê beşdarî mehrecanê bûm. Ev mehrecana heftemîn e. Lê em kar û xebatê wê nadişopînin. Lê di a heftemîn de ez bi pirtûka xwe tevlî mehrecanê bûm. Pirtûka te çi bû? Pêlname. Çima pêlname? Ji ber ku li ser pêlewazayê. Yanî ser nemetê Cezîrî û Feqê Teyra û Ehmedê Xanî hatiye nivîsandin, klasîk hatiye nivîsandin. Ji bo wê jî min navê kir Pêlname. Yanî kesê ku vê pirtûkê bixwîne wek deng û awaz ji ber xwe ve ji ber xwe ve tê. Beşdarbûna me di hundirê vê pêşbirka di hundirê festîvalê Mahrecanê de bi rastî yek ji bo ku em karibin Wêjeya kurdî zengîn bikin, mahrecanê xwe zengîn bikin û ya di jî ku em berhemê tiştê ku em dinivîsînin heta ku em jî bidin van mahrecanê xwe, ev komîte ku li ser van mahrecana jî disekinin karibin van pirtûka binirxînin. Yanî hebûna wan, nivîsa wan, zimanê wan, reng û dengê wan ji hemê milî dê ku bê nirxandin. Ev ji yek kesayetê nivîskar ev gelekî giring e. Ji xwe beşdarbûn ji her çar perçeyê Kurdistanê bû. Yê ku yekemîn bi ser ket mamoste Kamîron Kamîran Simo Hedilî ji Bakurê Kurdistanê bû û yê duyemîn ez bûm li vê derê ez Ebûd Mexso bi ser ketim ya duyemîn û ê sêyemîn jî ji Efrînê a sêyemîn ji Efrînê Umîdya Berekat bû. Bi rastî em pir kêfxweş bûn. Cê şanaziyê yê dema ku pirtûkê me tê nirxandin û komîtenê mamosteyên qedirgeran û bilind li ser asta cîhanê. Li ser sekinanî heta komîte jî ne yek tenê ji Rojavayê Kurdistanê bû, ê din jî ji derve bûn, ji bakur bûn. Gava wan pirtûka dinirxînin û wek dibê peleya wan datîne encamê wana tên ji me re ew em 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 jî kêfxweş dibin bi keda xwe re. Em vê jî bipirsin, ev mehrecanên bi vî rengî rewşenbîra li hev du kom dikin, nivîskara kom dikin, çiqasî hêzê didin we ku hîna wan bikaribe berhemên xweştir û baştir derbixînin? Ji xwe çi çalakiyê çêdibin bi giştî û mehrecan bi taybet dema ku li dar dikevin ahenga herî mezin ew e ku nivîskar û rewşenbîr li hev kom dibin, derd û kulê xwe ji hev dûr dibêjin, gengeşe û gotûbêja li ser şoreşê, li ser şehîda, li ser jiyanê, li ser rewşa heyî, li ser dijmin, li ser êrîşa yanî li ser tiştê heyî ku gengeşe û gotûbêj çêdibe, zengînbûna herî mezin ew e. Dema ku di van ahenga de ca li hev rûdinên û naskirin çêdibe û gotûbêjê li ser şoreşê çêdibe, ez dibêjim a herî mezin ew e û danûstendin û telefonata din ev û ew têkilî pêwendî xurtir dibin, ev jî gaveke pir pîroz e û ya taybet ku di wêjeya kurdî de êm ez bi taybet ji ber min xwedîtî zar û ez bi zimanê kurdî tenê dinivîsînim bi taybet wêjeya kurdî dema ku ji 25 pirtûk Ê wêjeya kurdî tên merecanê di ji jin hem zilam mêr di baweriya min de ev gaveke pir pîroz e. Ji bo vê na jî her salê ev komîte rengê wê diguhere meselen 2023 helbest bû sala îsal de wê bibe şano. Saltirek din wê bibe roman û bi vî rengî hanê ev jî gavên pir pîroz in. Û ez ji Komîta Amadekar ya Mehrecanê re serkeftinê dixwazim û û ez dibêjim hûn her hebin. Belê mamoste em dawê de vê jî bipirsin. Ji xwe te hin ser girîngiya mehrecanê wan got. Hinekî li qala helbestên xwe bike. Ev helbeste çawa kom kirin? Ji çi hestî hatin komkirin? Li kê derê hatin komkirin? Dîsa demekê çawa bi te re xwar heya ev pirtûk kom bûn? Heger ji çend rûpelî pêk hêt tu ji me re bêjî, heger dikaribî çend hevokên di nava helbestê de jî. Ev berhem du sala bi mir ma. Bi rastî berhemeke bi êş e. Yek li ser şehîdayî ya a bingehîn e. Belkî di sê helbestê evînî tê de hene. Pirê wê li ser şehîdayî, welatparêzî ye û derd û êşê civakê ye. Li ser kesên xenizîn bêbext in. Li ser bajarên hatin dagirkirin. Yanî bi giştî bi giştî yanî tu di çend mal malkekê de. Dixwazim wê jî çendek me ji me re bêjî. Meselen di vê berhemê de Belê Kurd im xwedî war im li cîhanê bi nîşan im li dîrokê wekî baz im ji hor û gor ji mîtan im Xweda wenda nefertîtî bi wê jînê reha can im mekin pirsan li ser kokê Bedirxan im ji baban im. Bi vî rengî. Gelek spas ji bo te. Bi rastî ji nivîsandinê bêtir hest jî rola xwe dilîze. Te jî bi awayekî pir xweş te got. Em gelek spas. Gelek spas serkeftin ji we re. Spas. Belê Aras ev bû mehrecana ku hatibû lidarxistin di heyva yanzan de îro ahenga îmzekirina pirtûkan tê kirine yek ji wan jî ji xwe mamoste Ebûd Mixso bû ku bi rastî jî yanî nivîsandin helbest ne tenê nivîsandin e helbest hest e ku te çawa bêjî û çawa bi dengê xwe û bi hestên xwe bi nivîsa xwe bandor bikî. Bi rastî wî jî bi çend hevokan him bi dengê xwe him bi hestên xwe him jî bi nivîsandina helbestên xwe dikarîbû beşekî biçûk Ji pirtûka xwe ya Pêlname ku ji helbestan pêk tê, wî jî bal kişand ku li ser dagirkirinê, ser bajaran e, ser şehîdan e, dikaribû çend hevokan ji me re bêje. Bi vî awayî em dikarin vê mijarê ji we û temaşevanan re parve bikin. Belê nûçegana me Cudî Elî gelekî spas ji bo te û mêvanê te Ebûdê Mexso helbestvan ji bajarê Qamişlo di baweyekî zindî li gel me hazir bû gelekî spas.